Îro Kobanê gelekî xemgîn e. 25 meha şeşan e. Berî neh salan li wî bajarî qiyamet rabû. DAIŞ'ê êriş kir. Negot zarok e, kal e, pîr e, kî hate ber gulebaran kir. Kuşt. DAIŞ'ê dixwest Kobanê bike Eynul Îslam. Ji xwe Ereban jî navê wê kiribûn Eynul Ereb. Lê Kobanê li ber xwe da û cara yekemîn Kurd li wir bûne yek. Şervanên YPG, YPJ û pêşmergeyan mil dane milê hev, bi alîkariya balafirên hevpeymaniya navdewletî Kobanê bi hev re rizgar kirin. Piştî wê berxwedana mezin Kobanê bû bajarekî cîhanî. Êdî li seranserê cîhanê Kurd bi Kobanê hatine naskirin. Destan, stran, roman li ser Kobanê hatine nivîsandin û gotin û kampanyayên gelekî mezin ên alîkariyê hatine çêkirin. Li ser daxwaza Serok Barzanî Parlemana Kurdistanê civiya, roja 22 yê meha dehan 2014 deng da ku pêşmerge biçin Kobanê. Hemû parlamenteran yên hemû fraksyonan bi yek dengî ew biryar erê kirin. Roja 28 meha dehan karwanê yekem ji pêşmergeyan bi rê ketin û di ser bakurê Kurdistanê re derbasî Kobanê bûn. Piştî şerekî mezin û şehîd û birîndaran Kobanê ji aliyê Kurdan ve hate rizgarkirin. Ev jî hinek dîmenên qurbaniyan in ku di êrişa DAIŞ'ê de berî neh salan şehîd bûbûn, ji bo wan goristan hate avakirin. Ev gorên ku hûn dibînin malbatên wan. Ev jî Kurdekî ji Kobanê ye. Hemû endamên malbata wî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine şehîdkirin. Bêçare li ber termê wan rûniştiye digirî. Ev hinek dîmenên din yên wê komkujiyê ne. Ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji Bakur hemû çûne Kobanê û mil dane milê şervanan, Kobanê rizgar kirin. Ev jî tabloyekî şehîdên din yên bajarê Kobanê ye.